Min jî ew e vê carê di nava vê jîngeha arama Dihokê de behsa vê jîngeha paqij bikim bi taybetî jî li serdemê projeyê ronakî bo dabînkirina kareba 24 demjimêrî. Êdî karebê em bidîne aliyekî. Projeyê ronakî em bînîn wekî paqijkirina jîngehê em weke projeyek temaşe bikin ka karîgeriyên wê di xîlalê salekê de çend bîne li ser esman û ser jîngeha Dihokê. Heta dîf rojê ez ê behsa heta aliyê tenduristî jî gel mêvanekê dî bikim. Lê vê carê bi taybetî jî mêvanê min di nava bajêrê Dihokê de Doktor Neşwan Şewket pisporê jîngehê profesorê alîkar di warê endazyariya jîngehê de. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Ez gelek xweşhal im. Memnûn im spas. Maşallah keş û hewa gelekê xweş e. Gelek xweş e evrûke. Spas bo Xwedê baran jî ev sal e gelek mişe. Elhemdulillah erê wela. Tu bêjî ev baran barî ne jî ji ber hindê bi çîkî jîngeh paqij bûye doktor? Xwedê ba em bi çîkîn ke menteqe pêş am ve bar nakem çi îlaqet pê hebîtin. Bes pa em xweşbextane ev sale me du tişt bi dest xwe ve înan paqijkirina jîngehî û zêdebûna barana. Yanê du xalê gelekê pês Xwedê hez kit nûke jî ez dê behs kim. Bi taybetî jî jîngehparêzî. Belê. Projeyê ronakî bi nere da bo dabînkirina karebê ye. Dê rastexwe karîgerî li ser jîngehê dirust kirîne. Ji aliyê zanistî ve eger bo min behs bikî li dîv datayên ku ketîne ber destê we. Çawa gorankarî li ser jîngeha Duhokê çêbîne? Belê. Bi rastî ev e pêngaveke geleka mezin bû ku em piştbestinê ke hikûmeta herêmê ku piştbestinê bidete jêderekê sotemeniyê wekî Gaz welî ku dihate bikarînan bû malî de me guherî me kire jêderê xwe kire gaza sirûştî. Baş. Ev gaza sirûştî ye gele ferqe ji dîzelê ku bi kar tînin. Çunku ev e teqrîben 70 heta 80 sedê milewîtatê tu kêmtirîn ji evê dîzelê derkevin. Ev e carekê em evê piştrast bikin. Teqrîben ew 70 heta 80 sedê hemî ew ê metirsîdar bîne nemayne. Metirsîdar in gedeyên behsî wan nakin. Ev cih ji bilî hindê vêrê ev proje ne ku bes ew e dê bi me kareba 24 saetî misoger ket. Belkî ev e dê bi me saxlemiya miletî jî parêzîtin û dê hewayekê paqijtir bi mirov dê helkêşîtin. Ji bilî hindê derencamê vî projey dê jîngeha me kêmtir pîs bîtin, denge û deng anku zawza dê kêmtir lê hêtin. Dengê malî da. Dengê malî da taban dê kêmtir lê hêtin. Ji ev şiftingeş ji malî da ku bû karînana gaza sirûştî hindî malî de bûn nav bacêrî de bûn. Ji ev gelet nêzîkî hewlatiya de bûn. Ji hesabekê ev pîsatiya heway evaş ji malî da çê bû hesab ket nav mala mirîvî de bû. Heçe ku mirîvî mezderek Nav xaniya xwe de hey bû hewayê pîs. Ji bilî hindê hindî malî de bûn tearûza we ya berdewam bû. Ya berdewam beşerî her helkêşa hindî ku bûye gaza sirûşî çû dervey bacêrî berhem înana karebê nav bajêrê derkef çû dervey bajêrî. Ji bilî hindê ku ev gazwele sotin ev gazwele sotemeniyên giran in. Çi nebîtin gelek mulewîta jê derkevin gaza sirûşîna derkevît. Bû nimûne me ye hey MP 2.5 MP bijînê particle size ev na derkevin gaza sirûştî. Ev tesîra xwe gelek ser henesa mirovî heye ku gehne sîhêt mirovî ji bilî hindê gazwaylê kibrîta têda hey. Ekasîdil kibrît jê çê dibin. Gaza sirûştî kibrît têda nîne ku ekasîdil kibrît jê çê bin. Ew ê jî teb'an tesîratê di xwe yê kin. Eca bi sora ame guherîn bû gaza sirûştî me xir kire vel cîhekî em şên mualece jî bikin. Rêkekê beynê. Kontrolkirina wê ji apsane ye. Kontrolkirina wê ji apsane ne wekî muwelîde herê kal erdekî kontrolkirina wê ya bi zehmet e. Ji rastî ev e xir ew in ferqe mabeyna ku heke mirov barawerd kir mabeyna karînana muwelîda gel gaza sirûştî. Doktor ev e Em bêjin midehekê kêm de karîgerî hest pê hatine kirin. Ser vemrandina nêzîkî 500 malê de bi tenê li senterê parêzgeha Duhokê. Baş e li dîrmewda çi karîgerî dê dê baş dê hebin li ser jîngehê, li ser darûbarê, li ser esmanê Duhokê? Belê, rastî çunku heke em seekenê ka çi ji malîda derdikeft, do bizanîn dê çi tesîr kêm bît. Ji malîda gaza derkeftin ekasîdên naytrojî. ثاني اکسید الکبریت یەکەم ئۆکسیدێ کاربوونێ دووەم ئۆکسیدێ کاربوون ئەv هەر یەک شو هەندێکش احتراقا نەکامل چێت بوون هەندێک شوش دەرەجەت حرارەتت بلند چێت بوون هەندێک شوە ژەحراوینە هەندێک شوە. Penceşêrê çêdikin. Ev eve taban heku xir kêm bûn dê meyet heyn dixtur ewa statistîkê heyn ku berî nûke çend ev êşê girêdayîn ku endamê henasê ku henasê ev e ku çend bûn dê sakenê berawerd dikin piştî salekê ku çend kêm bûyne. Ji bilî hindê me eva diye heye eva MP2.5 eva particle size ew hema nav gaza siruştî de ku bi karî naderkevît. Ew ekser digehîte henaset mirovî mirov helkeşît û digehîte nav xwînê de jî. Metirsiya wê ya mubaşir e. Doktor carê em mirova bidîne rexekî. Ez wextê behsa jîngehê dikim, esman e, hewa ye, baran e, dar û dirext in û gul û ewan e. Baş e heta bi nemana vê dikêla malîdeyan karîgerî dê li ser berhemê kiştokalî hebit. Bo nimûne berê gelek cara me digot berhemê me gelekê bi tam bî, gelekê xweş bî, dîrî madeyê kîmyayî bî. Yanî ew ew malîde nehêlana wan a dê karîgerî li ser berhemê. Çi? Me behsî va ekasîd kibrît û ekasîd nitrojîn kir manê. Ev e êkîş sebebet reîsî ne bijnê acid rain anku tirşinûk tirşelok tirşelok têne xwarê. Ev hek hatine xwarê ev ê tesîrê rûwekî ken, tesîrê axê ken, ji bilî hindê methane heavy metals li sotina dîzlî derkevin. Ew jî axê pîs ketin. Mesela ew Rawesta baranek hat ba dîsa jî wê dikîre da gel xwîn te nav erdî da. Te xwarê ev me gotî ku çawa tesîrê digehîn te axê û rûwekî û hewa ji bilî ku Belê. Yani em dê bînî salet bê berhemên me dê baştir bin. Tekîd, tekîd em dê tevet evê piçekê wext pê divêtin çêkirin ku me datayê hengê di berîka berîka em dibêjin karînana projeyê rûnakî. Em bijîn çend sal me datayê dî hebin dê şên paşinge berawer dikin saekenê ku çend tesîr. Ca maşallah ev rûke çi ev sale bihara ev sale zivistana ev Barana ev sala jî paqijtir bî eş salê borî. Çunkî ew dikêle nebî el esmanî. Yani av dê paqijtir bi. Sed la sed dê paqijtir bîtin. Tekîd. Hawayet nafra hatiye hatiye kirin doktor. Xwedê tekîd ihtimale hat min nekirin bes min nekirîne rastî piştî ku proje rûnakî keftiye karî. Bes me ez mütekidim birayet me yê dixtor yê tabîb ewan yê kirîn ser ser ev êşêt kêm bûn. Bes işte em yani me em divêt xwe bigirîn heta tesîra ser axê û û ser hewayê de diyareket rasan tabian bes ser axê û avê diyareket şnî ku do zayn der encamê der Bu mewdayeke dirêj pê divêt heta karîgerî vî jî ser ser avê yan jî heta ser axê diyar. Belê. Baş e. Çi çenda giring e welatî yanê beriya dabînkirina kareba 24 demjimêrî bo paqijiya jîngehê mifa yan jî piştgîriyeka sedê sed bidine projeyê ronakî. Tu zanî ev e wextê ku em bêjîn projeyê ronakî tu zanî her projeyekê hebîtin destpêkê dê astengê xwe hebin bes pa mifayê tu îhtîmal e dê gelek mastir bin astengê tu bê. Her projeyekê mazin pîçekê wext pê divêtin. Bes pa hawlatî tivê bizanîtin an tivêt em bizanîn wextê ku me muwelîde bi kar înan Ne bes me pisûla parey da bû muwelîdê û bû karaba bû karebê karebê bes me pisûla ya siheta xwe jî da me tenduristiya xwe jî da ew jî pisûle bû ew pisûle gele mastireş ya parebek ya karebeyeke mirov seheketê piştî bûye rûnakî ku em yanî hewaya paqiş keyên nav henaset xwe de Ev e yanî derencameke gelekê mezin e pêş heke pare zetir lê hat bîtin rastî. Çenda giring jî bûye bo berçavgirtina jiyaneka saxlem, jîngeheka saxlem bo nifşê dahatî, nifşê piştî me tên. Heke Xwedê hez kir li ser evê axê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngaveka wisa avêtî. Ne bi tenê bo ev xelkê nûke li ser vê axê dijît. Bizabet ev e ne bes bû me ne mesele ne bes ew e kareba 24 saetî me ya terxan kirî bes ev e weberhênareke bû me bû biçîkêt me û bû nefşê de hatî xireka em dê vê ku eva berî ke me gotî em çareseriyê yani mueqed bûn ku danana muwelîdê me kire çareseriyeke stratejî ya daîmî bû me û nifşê bi dîf me re bû saxlemeka Saxlemiyeka baştir, ev ji xirê gihintir e. Bi saxlemiyeka baştir. Doktor bi kurtî çenda giring e li ser welatiya jî êdî dar û barî biçînin nava her qulaçkeka malê xwe de eger cihekê wana hebit gel van pêngavên hikûmetê havêtîn ji bo paqij ragirtina jîngehê çi li ser welatiya pêtiviye bête kirin bo nimûne em bi nava vê parkê de hîna bi xoşhalê ve ku ev parke parke ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye diyar dirust kirin jîngeha vêrê hemî hatiye guhorîn ka beriya parkê û ka nûke. Belê. Tekîd çandina dara dê oksîcîn zêde bît. Sanî oksîdli karbon dê kêm bîtin. Ji eve taban dê dê hewayê dê em helkişîn dê paqijtir lê bes. Gulek darek çêt karîgeriyê dirust bikin? Her êka çenda biçî bî dê karîgeriya xwe ket. Her êş li xwe ve darekê biçînîtin em çend kesîn dê bîte tijî wêrê. Bes ji bilî hindê ya ji wê giringtir ew e paşeroj bo çi ye? Bi wizeya paqij e. Û eve pêngava ewilî ke me havî pêngava destpêkê me havêtî bû bû paşerojê ku em jî berev wizeya paqij biçîn. Alem nûke de berê xwe de te hindê solar enerjî kar bînîtin ku da meselen pisûla xwe kêmtir lê biketin. Gelek gelek spas Profesorê Alîkar Warê Endazyariya Jîngehê Doktor Neşwan Şewket Profesorê Jîngehê tu digel me de bûyî. Gelek gelek xoşhal bûm. Spasiyê te dikim. Wê her bijî. Jîngeha Duhokê her wisa paqij bû. Hemî Kurdistan. Gelek spas. Her bijî.